Hêzên çekdariyên bi ser Partiya PYD ve berdewamın bigirtina ciwanan ji bo leşkeriya neçar û li bajarê Dêrikê jî 2 ciwan bi heman mebestê hatin girtin. Li devera Cezîreya Rojavayê Kurdistanê, hêzên asayîşa PYD berdewamın bigirtina ciwanan ji bo leşkeriya neçar. Ku û îro wan hêzan hejmarek ji ciwanan li bajarên Qamişlo û Dirbêsiyê û Dêrikê girtine. Çalakvanekî bajarê Qamişlo nixwest navî bê eşkere kirin ji arkêre ragihand ku hêzên asayîşa PYD gelek rêgir ji bo girtina ciwanan li taxên Cum'a û Qenat Suez li nêzîkî benzînxaneya Cûdî û li nav bazara bajarê Qamişlo danîne û ciwanên temenên wan di navbera 18 û 30 salî de ji bo leşkeriya neçar digirin. Ji alîkî din ve li bajarê Dêrikê hêzên asayîşa PYD şevaborî 6 ciwan ji bo heman mebestê girtine. Nûçegehanê Arkê li bajarê Dêrikê ragihand ku şevaborî hêzên navborî 6 ciwanên bajêr ji bo leşkeriya neçar girtine û tenê navê İmad Abdüselam Abdurrahman hatiye zanîn. Ji alîkî din ve li gorî malpera Yekîtî Mîdya ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ku îro hêzên asayîşa PYD li bajarê Dirbêsiyê çendîn rêgir li ser rêyên Dirbêsiyê û Hesekê Dirbêsiyê û Qamişlo danîne û ciwanan ji bo leşkeriya neçar digirin. Ji meha yazdan ya sala par ve hêzên bi ser Partiya PYD ve dest bi cîbecîkirina yasaya leşkeriya neçar ya ku Encûmena Cîbecîkar ya Kantona Cezîrê ku PYD û çend partiyên bi ser ve li Cezîrê ragihandine kiriye û ji wê demê ve dest bi girtina ciwanan kirine. û ji ber wê yasayê ji meha yazdan û heta niha bi hezaran ciwanên Rojavayê Kurdistanê dest bi koçberiyê kirine û ber bi herêma Kurdistanê û Tirkiye û welatên Ewropayê ve çûne. Herwiha hêzên bi ser Partiya PYD ve jî bi dehan ciwanan ji bo heman mebestê girtine û ew ê tevlî hêzên xwe kirine. Hinek ji wan jî di beriyên şer de jiyana xwe ji dest dane û şehîd ketine.